دەمباش گودارên hêja ya radyoya dengê gel, ez şîmal nagihan bi xelekek nû ya bernameya xwe bûn li pêş berê me. Guhdarên hêja di vê xelekê de em dixwazin li ser bandora zayînperestî di qadên siyaset û aboriyê de çawa ne û çi ne û bi çi rengî xwe didin pêş em bigirin dest. Bernameya me dest pê dike. Aborî ji hêla wateyê ve ji bo pêtiviyên jiyanê, kar û barên debara jiyanê ye. Di zimanê Kurdî de ji wateya peyva aborî, buhrandin debarê xwe kirin têgotin. Di zimanê Latînî de jêre, ekonomî têgotin û tê wateya zagona birêvebirina malê. Civak bi hezarên salan debara xwe li ser bingeha derfetên heyî û li gor pêwîstiyên jiyanî bi awayekî komî kiriye. Nêçîrvanî û berhevkarî, piştre jî çandinî û sewaldarî bûne şêwazên bingehîn ên aboriyê. Ew karên malbatî bûne. Wek ji wateya peyvê jî xuya dibe, mal di heman demê de cihê kar bû. Lê bi derketina kapîtalîzmê re cihê kar û mal ji hev hatin cudakirin. Dema aborî ji dayîk û jin hat dûrxistin, ji wateya xwe ya resen jî dûrket. Polîtîkayên aboriya serdema me li ser desteserkirina keda jin û civakê heman demê de talankirina xwezayê dimeşe. Wekî hûtekî berhemên jin û civakê xwariye perçiqandiye û ji bo berjewendiyê xwe xwezayê tune dike. Di debara malê de keda sereke ji hêla jinan ve têdayîn. Ketkarên bingehîn ê aboriyê dayîkin. Afrênerên destpêkê yên aboriyê malbat, jin, zarok, cotkar, şivan û berîvan, pîşesaz û bazirganên biçûk ji pênaseya aboriyê hatin derxistin. Di heman demê de keda jinê ya navmalê jî weke ket nehatiye hesibandin. Jin ji xebatên aboriyê hatine dûrxistin û li dervê qada aboriyê hatine hiştin. Di têgeh û teoriyên aboriyê de bandora zayînperestî serwere. Vê yekê hiştiye bindestiya ku li ser jin tê sepandin kûr bibe. Di heman demê de dûrxistina jinan duwarê aboriyê de weke amûrek tundiyê tê bikar anîn. Lewra pêtivî pê heye ku di nava hişmendiya aboriyê de nêrîna zayînperest û desalatdar bêguhertin. Karbeşiya ku di navbera jin û mêr de hebû, bi hezarê salan di navbera hevsengî û hevtemamkirinê de dimeşiya. Lê bi pêşketina pergala sermayedar re, karên ku mêr dikin bi nirx û yên ku jin jî dikin bê nirx hatine dîtin. Di karên li dervê malê de jî di hemû beşên karan de ne weke ya mêr tê pîvan. Mêzekirin û nêrîna aboriya ku li ser civakê hatiye sepandin, bi fêrbûnek zayînperestî dimeşe. Bêguman zihniyeta ku qada siyasetê birêve dibe, bandoreke mezin li ser qada aboriyê jî dike. Qadekedin ya ku zayînperestî têde bi bandorê jî polîtîka ye. Polîtîka mijareke bingehîn a zanista jinê ye. Ji ber ku polîtîkayên ku bi destê pergala desalatdariya zilam tê meşandin, dibe sedema pirsgirêkên kûr ên civakê. Ji bo çareseriyê divê di pênase, naverok û pêkanîna polîtîkayê de pîvana azadiya jinê hebe. Ji hêla têgîn û wateyê ve di zimanê Kurdî de weke ramyarî, di zimanê Yunanî de weke polîtîka, di Erebî de weke siyaset tê binavkirin. Polîtîka ji bo pêşxistina karên baş, peydakirina rêwrebazan e. Lê ji ber ku li gorî berjewendiyên hişmendiya desalatdaran tê bikar anîn, ji cewherê xwe dûr dikeve. Şer, aloziyên aborî, talankirina xwezayê, pirsgirêkên tenduristî û gelek pirsgirêkên din ên giran di encama polîtîkayên xirab ên li hember jiyana civakî û xwezayê ve derdikeve holê. Lewma her tim li hemberî polîtîkayên bi vê rengî nerahetî, nerazîbûyîn û têkoşînên civakî pêşketine.
Polîtîkayên ku ji jin hatibe dûrxistin bi her awayî bêedaletiyê bixweretîne. Di vê mijarê de rêberapo û hatîne ser ziman. Mirov polîtîkayê weke qada azadiya civakê, weke qada afirandinê ya lê pêşxistina mane û îradeyê tê zêdekirin şirove bike, ev zêdetir nêzî rastiya wê ye. Heta mirov dikare polîtîkayê û azadiyê wekhev bibîne. Li vira mewzû behs ew e, civak hem bi fikir hem jî bi çalakiyê li xwe û nasnameya xwe serwext dibe, pêş de dibe û xwe diparêze. Di pêkanîna siyaseta demokratîk de rola jinê a polîtîka beriya avabûna dewletan di destpêka civakbûyîna mirovan de bi armanca birêvebirin û çareserkirina pêtiviyên civakê heye. Gelek mînakên şûnwarî didin xuyakirin ku civakan bi hêza xwe ya cewherî xwe birêvebirine û rêxistin-kirine. Jinan di vê rêvebirina civakê de pêşentî kiriye û di nava aştî û aramiyê de civak birêvebirine. Mînak Daife Xatûn, yek ji wan jinan e, li Helebê jî dayîk bûye. Piştî wefata hevjînê xwe, Xatûn li şûna wî dibe rêvebera Helebê û tam 10 salan rêveberiya Helebê dike. Di dîrokê de jinan têkoşîna siyasî, mafî û civakî kiriye. Jin niha jî ji bo mafên xwe yên siyasî, hiqûqî tê dikoşe. Lê jinên ku di qada siyasetê de cihên xwe digirin, carê din biçûk tên dîtin. Tevlî karan nayên kirin, hizrên wan nayên girtin û bi hîn karan ve tên sînordar kirin. Jin bi rêbazên aştî, pirrengî û pirçandî tevdigerin. Taybetiyên jinê yên civakî û dîrokî di siyasetê de rê li ber guhartinan vedike. Pêwîst e di hemû xebatan de ji biryarên navnetewî heta birêvebirina bajar û gundan vîn û mafêgotina jinê hebe ku siyaset bi rengê demokrasiyê bêmeşandin. Ji bo derbaskirina zihniyeta zayînperestî di her du qadan de ango di qada aborî û di qada polîtîkayê de em endama Akademiya Jinolojî guhdar bikin. Navê min Adile Karadeniz, ji bona zayînperestiya di aboriyê de û rola jin a di aboriyê de mirov dikare bêje ku qada aborî yek ji qadên ku serveriya pergala desthilatdarî li ser heye. Pergal di nava civakê de tabaqeyekî jor a dewlemend û tabaqeyekî jêr a belengaz ava kiriye. Da ku bi vî rebazê ve hebûna xwe domdar bike. Di gorî lêkolînên ku hatine çêkirin jî belengazên heyî her zêde jî zayenda jin em. Jin yê ku avakere aborî ye, aborî bêyî jin, jin bêyî aborî hatiye hiştin dibêjire bertê. û li vêr bi vateya peyva aborî ve gerdanbûyîna jin û aborî jî tîne ser ziman. Aborî ango debara xwe kirin, di laşê jinê de, şîrdayînê dayîkê de, di serdema neolîtîkê de, ji aliyê jinê ve destpêkirina çandinî de, aborî çima zagona jinê, zagona malê hatiye binav kirin, bi gelek mînakan da mirov dikarî bibîne. Her wiha di dîrokê de gelek mînak henin ku jin di aborî de bi şeklekî aktif rol girtiye. Gelek rêxistin û sazî ava kiriye. Hem debarê xwe kiriye û hem jî ji bo parastina xwe û parastina debarên xwe bi hêza parastina cewherî ve rabûye. Her wiha beramberê pergalê li dijî nevekheviyên di karxaneyan de gelek çalakî ji alî jinan ve hatiye birêxistin kirin. Jin ji bo qazançkirina hîn maf û statûyan mirin dahî girtina berçavan û gav paşve neavêştine.
Bi vî avayî heta roja îro hîn destkeftine bi dest xistine û di qada aborî de cî xwe girtine. Her çi qasî hebûnekî jinan a di nava qada aborî de hebin jî, hatta ku zihniyeta bavuksalar a metînger desthilatdar li ser aborî neyê rakirin, em nikarin bêjin ku êdî jin jî di nava qada aborî de cî xwe digirin û piskirîk bi tamamî çareser bûye. Bi avayekî fîzîkî cihgirtin vedetir, hevcedarî guhertinekî paradigmasal heye ku aborî ne ku xizmeta serdestan bike, xizmete ya civakê bike û jin jî bi avayekî aqlê jinê li vî qadê cî xwe bigire. Di rojemeya îro de aborî ji alî desthilatdaran ve vekî silahekî têkaranîn. Divî demên davî de jî êrişên devleta Tirk a li ser rojava bi vî rastî ve giredayê ku êrişbirina binêsaziyên herêmê rebazekî devletê ye. Bi rebaza birçîhiştina civakê de saziyên ku devlet xurt dike tên bihêzkirin. Ji bo devlet karkirin, ji bo devlet xurtîkirin, her wiha çand û ahlaka civakê dûrketin bi rêya rebazên mîna wê tê pêşxistin. Ti pîvanekî ahlakî aboriya ku ji alî desthilatdaran ve tê rêvebirin nîne. Ji ber vî jî metîngeha yekem jin têkaranîn, ked û nirxa ku bîngeha civakbûnê ye bêva tê hiştin. Her tişt bi reqaman ve pîvandinên wan tên çêkirin. Li vê piskirîkekî mezin a metîngehkirina kedê tê jiyan kirin û herê zêde jî ya jinê tê jiyan kirin. Laşê jinê bê sînor di reklaman da ji bo bazarî tê karanîn, xweza her tim tê talan kirin, civak tê jî herkirin û aloziyekî li vê derê tê jiyan kirin. Li vê derê bi guhertinekî bingehîn a zihniyete ve em dikarin aboriyê ku xizmeta civakê bike ava bikin. Ev jî ancak bi pêşxistina pergala konfederalizma demokratîk bi paradigmaya civaka ahlakî, polîtik, ekolojik û azadixwaziyê jinê ve giredayê bi vî ve gengaz e. Jinolojî jî li vê derê ji bo pêşxistina mezekirinekî zanist a pergalê beramberî piskirêka aboriyê xwedî rolê ku zayenperestiya di aboriyê de ji holê rabike, ji piskirêkên hêyî re rêyekî alternatîf deyne holê. Li vê derê tiştê ku gerek vere esaskirtin ne tenê fîzîkî em bêjin jin di hemû saziyan da henen, di vê derê xwedî axaftinêne xwedî karin. Li vê derê heta ku em di serê civakê da, di zihniyeta civakê da guhertinekî nedine çêkirin, ev vekî ku tê xwastin cî xwe nagire. Ji bo vî guhertinê di serî da bi pêşengtiya jinê, di serî da di fikrî da avakirina pergalekî ku tê da serdest û bindest nînin, tê da talankirina xwezayê nîne, hundirê wî da jin û mêrên azad bi fikrandinekî ku nê a takî kesî be bikaribe cî xwe bigire. Li vê derê dema ku em behsa ahlaka civakê dikin, ahlaka civakê ku aboriya ku tê bi destxistin ev bibe para civakê. Ji xwe mînakên wî di civakên ku xwezayî mane gelek di wan ciwakan da jî mirov dikarî bibînin. Ji ber ku yên serdest, yên jor da dimînin tu carê di nava civakê de bi şeklekî ku bikaribe li vê derê hebûna xwe dewam bike
ev tişt aram normal beyditin nay jiyan kirin. Ji bo vî rastî dema ku mirov lê meze bike ortamekî ku civak di nava hevsengiyê de di nava dayîn standinên ku bi hevgirtî ve rolên ku jinê re tê dayîn êriniye ev civakên ku li dora jinê li dora dayîkê kombîne û ev mirov dikare bêje ku di giştî cîhanê de tên jiyan kirin ne tiştekî utopîk wisa em bêjin xeyalî ye lebelê li gorî şart û mercên em niha tê dane di ceribandinan re derbas dibe û her wiha jî şember dibe ji bo ku mirov bikare bê vêya hîn xurttir bike hîn karûxebat jî tên meşandin hîn lêkolîn jî berdewam dike hîn mînakên di cîhanê de hene ku em jî bi naskirina wan xurtkirina tekiliyên xwe û rêxistinên xwe ve hîn bêhtir dişopînin û hevû didin ku bikaribin ji pirsgirêkên civakê re bibin bersiv bikaribin ku tiştên ku xizmetê civakê bike û yên ku xizmeta pergala desthilatdariyê bike bidin fêmkirin û di vir de wana ji hev cudakirinê ve bikaribin pergala alternatîv çawa bêhna rûnişkandin hîn bêhtir şember bikin. Yek jî pirsgirêkê esasî ku aboriyê di xizmeta desthilatdaran de ye yek jî sedem ji ber ku parastina civak her wiha polîtîk tevgerandinê civak revebirine civak mirov dikare bi şeklekî din bîne ser ziman ev ji alî hêzin serdest dema tên meşandin vî deme civak ji ber bê parastin dimînê aboriyên xwe ji dest dide vî deme mirov dikare bêje ku civakê ku aboriyên xwe bi xwe bisaz dike civakekî ku hundirê vî civakê de jin vekî zayendekî mirov bikaribe penasê bike li vê derê gerek serî de guhertinên divarê zayenperestî de bên çêkirin ji ber ku roja îro her zêde êrişên pergalê li ser vî esasî ye her zêde êriş li ser jinê ye her wiha êriş li ser fikir û laşê jinê ye vî deme dema ku ev her yekî ji hev tê cudakirin tê parçakirin gerek mirov van êrişan jî bibîne ji ber ku bi parçakirina qada aborî siyaset ji hev xudkirina cihgirtina civak gel ji polîtika û siyasete her yekê li vê derê lîstokekê êrişekî ya devletê ye ji ber ku ev kar vekî kare hîneka ye gerek hînekan bike yan jî mînak hîn kes van tiştan nizanin tê destkirtin vî deme yên ku mesela avakera aboriyê ye her zêde kedevî heye jine ketkar e lebelê yê ku jê re mafê axaftinê nayê dayîn dîsa jine dîsa ketkar in her wiha di beşa polîtîkayê de jî bi vî avayî ye dema ku em bahsa zayenperestiya di polîtîkayê de bikin polîtîka jî dîsa em belkî dikarin siwaqek civakê penasê bikin eger parastina wî civakê nebe yan jî em bêjin tiştên ku em siwaq dikin hundirêyî de velatî hebe vî deme ev dem kurtî dibe yan jî dikarî bi deheliyekî derve ve yan jî em bêjin bi tundiyekî ve ji cêkî de darbeyekî pir giran bigire û nikarê dîsa xwe ava bike li vê derê
paradigmaya civaka ahlaki, politik, ekolojik azadixwaziya jinê ji bo dagirtina hundirê civakê giring e ku bi aboriyê, bi siyaset, bi polîtîkayê ve ev siwaq jî tamam dibe. Polîtîka li vî derê bi xwe rêvebirina civakê ku civak bi xwe bikaribe rêbazê xwe peyda bike. Ji bo ku civak bikaribe bi xwe rêve bibe, polîtîkayên xwe diyar bike, di vî derê de pêwîst e xwedî hêzekî ku bikaribe parastina xwe bike, xwedî hêzekî ku ya aboriyê be. Ji ber ku mesela jin ji van qadan her dûr hatine xistin, ji bo wî jî civak bi vî rewşe ve girêdayî dûr hatiye hiştin. Ji ber ku di nava civakekê de rewşa jinê çawa be, rewşa civakê jî mirov dikare heman rengî yekbûna wan bibîne. Li vî derê dema ku em dûrxistina jinê ji polîtîkayê binerin, gelek cîhanda em ji pirsgirêka ez polîtîka re alaqadar nabim, ez ji siyasete fêm nakim, ez naxwazim ji wan tiştan fêm bikim. Bi vî awayî bertekên gel jî tê ditin. Ev çi rastî dide nîşandan? Di esasê xwe de civak ji ber ku nebûye devlet, taybet di nava civaka Kurd de ji devletbûyînê revekî heye. Ev di asta penasê zedetir, di asta çandên xwe û jiyanên xwe de ji devletbûyînê dûr e. Yani ji vî tiştê hilbijartinê dûr e. Dema mirov di vî alî de meze dike hinek penaseyên ku vekî ku aîdê devletê tê ditin yan jî aîdê hinek tabaqeya jortirin tê ditin, vî deme ji wan beşan jî dûrketin çêdibe. Ev rastî ji bo jin jî tê jiyan kirin. Her wiha dema jin di van qadan da bixwaze be xwedê cih ji be, vî deme rastî êrîşan ra rûbirû tê. Vekî ku di aboriyê de me behs kir, di dîroka da heta berdelên pir giranbuha jî hatê dayîn. Ji bo beşa polîtîkayê jî bi vî awayî ye. Her timê jin ji vî qadê dûr hatiye xistin. Her timê vekî ku ev nekare jinê ye, ji jêra mav nehatiye dayîn. Ji ber ku jin di xwe de nasnameyê civakê xwe tîne ser ziman. Dema ku hebûna jinê li cihekê hebe, li vî derê hebûna civakekê tê ser ziman. Ji bo wî jî ji bo wî dema mirov meze dike bi dûrxistinê civakê ve polîtîka ji alî hîn kesên girêdayî devletê ve hatiye meşandin û civak li vî derê di pozisyona ji bo wî karkirinê demaye, ji bo wî jî her timê ser navê civakê biryar hatine girtin. An jî em bêjin pir tiştên ku ev xwedî mafê lebelê ji mafê xwe dûr hatiye xistin. Dema ku mirov rastiyekî bi awayî dîrokî lê dinêre, vî deme pêwîstî ya hevcedariyekî wisa dibînî ku di van qadan da bêhtir cî bigire. Ji bo navê jî pêşxistina pergalê me ku em dixwazin guhertinekê bingehî bidin çêkirin. Serokatî li vî derê her beşên ku civak bikaribe li ser esasê Konfederalizma Demokratîk, Netewî Demokratîk nû da were bisazkirin aniye ser ziman. Her rehendên wî jî dayê diyar kirin. Li vî derê mirov dibîne ku civak ji çi tiştî bêpar hatiye hiştin. Her wiha jin li vî derê bi çi êrîşan re rûbirû hatiye hiştin. Niha jî yani di vî qadê de jî tekoşîn tê meşandin li her derê bi taybetî ji bo ku jin bikaribe
cihwa bigire bikaribe li vê derê guhertinekî zihni bide çêkirin ev tiştên ku di bingehê xwe da di esasê xwe da aîdê civakê ye ji destlatdaran xilas bike dîsa bide civakê hewildanekî mezin heye û her wiha li ser vî esasê jî dîsa êrişên devletê heye em dibêjin dîsanî mesela em bêjin em dibînin di vî demên dawî de jî çi qasî zextên li ser siyasetmedaran heye an jî ji bo peyvekî însanên me welatperezên me tên binçavkirin tên girtin her wiha tên qatilkirin ev hemû di esasê da tirsa devletê jî dide diyarkirin da ku tiştên ku mesela vekî link ji xwe re daniye û ser ferz kiriye bi salan meşandiye êdî ev bingehê de kokê de dihejî ji bo ku emrevî bi davî nebe ji bo ku bikaribe salên xwe temenên xwe dirêj bike taybetî êrişên xwe herî zêde li ser jinê de meşandin êrişên xwe herî zêde tiştên ku ji civakê diziye li ser van farz dike ji bo wî her avayê rabezên qirkirinê farz dike lebenê em vekî akademiya jinolojî divî derheqê da bi lêkolînên ku civak heta roja îro bi çi avayî xwe parastiye û roja îro bi perspektîfekî çawa dîsa pêşrojê xwe rohnî bike her wiha nakokiyên ku çê dibin gerek çawa vere çareserkirin piskirik çawa ji holê vere rakirin di nava hewldanekî ku bikaribe bibe hêza çareserî dene zayenperestî ser jinê te ferz kirin vekî jehrekî ye ku civak dikuje ji bona mirov bikaribe xwe ji wî jehrê xilas bike rizgar bike dîsa dermanê wî jî em di paraznameyên rebertî de dibînin bi taybetî 5 paraznameyên davî de rebertî xal bi xal van mijarana di esasê xwe de vekî peyv çawa derketiye kîjan va tê derketiye û roja îro çawa tê karanîn penase kiriye û her wiha ji rê ku mesela mirov bikaribe xwe ji van tiştan xilas bike daniye holê ev pergal jî ser esasê azadixwaziya jinê daîr rûnişkandin li vê derê azadiya jinê rolekî pir giring dilêze heta ku jin azad nebe heta ku zayenperestiya li ser van qadan ney rakirin mirov nikarê bahsa guhertinekî bi kok a civakê jî bike ji ber ku di dîrokê da gelek mînakevî henin ku em van tiştan re rûbirû hatine ji bo serxistina fikr û felsefe seroketî ji bo me azadixwaziya jinê vekî stunekî bingehîne. Zayenperestî weke bîrdoziya desalatdar li ser hemû qadên jiyanê xwe dide der. Aborî û siyaset jî qadên herî bingehîn yê jiyanê ne ku hebûn, fikir û nêrîna jinê tune tê hesibandin. Lê gelek car siyaset an jî aborî de nebûyîna jinan girêdayî zayenperestî naye destgirtin. Wekeke masiya aqil, beden û jîriya jinan dane xuya kirin. Divê her jin di qada aborî û siyasetê de bandorên zayenperestî çawa li ser kesayeta wan û civakê de bi bandorê bibîne û li hemberî vê rastiyê têkoşîn bike. Belê guhdarên hêja em îro jî gihaştin dawiya bernameya xwe. Heya bername û mijarek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.